Şehidên Mavîr Marmarayê diyanze emîn salvegera şehadeta xwe de nehatin jî bîrkirin. Şehîd Farî Yaldızê ku di êrişa Siyonîstên îşgalker de li keştiya Mavî Marmarayê de şehîd bû, li qabrîstana wî ya Adıyaman hat bibîranîn. Piştî xwendina Qur'anê li ser gora şehîd, temsîlkarên saziyên civakên sivîl û gaziyê Mavî Marmarayê Abdullah Keskin axaftine kir. 10 birayên me di encama êrişa ku ji teref Siyonîstên îşgalker ve di ava navneteweyî de hat kirin de şehîd bûn. Zêdeyî 5 welatiyê me birîndar bûn. Keştiya azadiya Gazeyê çalakiya herî mezin û berfireha li dijî dagirkeriya axên Filîstînê ku dagirkerên Siyonîst bin pêkirina qanûnê rûyên û xuyên tarî û reş nîşanda. Keştiya azadiya Gazeyê rûyê reşê Siyonîstên îşgalker ji raya giştiya cîhanê re nîşanda ku balê bişîne ser Filîstînê. Ew bi serketine. Ên ku winda kirin jî Siyonîst bûn. Lavê Şehîd İbrahim Bilgenê ku di encama êrişên Siyonîstan de şehîd ketibû, Yusuf Bilge bahs û qala şehadeta bavê xwe û berxwedana Filîstînyan kir. Bilge xwest ku Misliman doza Filîstînê bêhêztir hembêz bikin. Armanca bavê min mirina alîkariyê ji Gazeyê re bû. Ew derketin ku bibin meşaleyek ji bo dozê. Piskirêkek birayên û xuyên Filîstînê çareser bikin. Çawa ku her sal dubare dibe, rejima dagirker êrişê Filîstînê kir û dîsa gelek birayên me şehîd kirin. Lê desteka ji Mislimanan re wek têk birin. Dibe elema Îslamê destê xwe dirêjî birayên û xuyên Misliman bikin. Çawa ku ehlê keştiya Mavî Marmarayê kirin. Ji bo birîna şehîdên Mavî Marmara, li navçeya Tatwana Bitlisê pêşengahek wêneyan, gera bîsîklet û botan hatin organîze kirin. Gelek welatî beşdarî bernameyê bûn û her wiha partiyên siyasî û gelek saziyên civakên sivîl beşdarî bernameyan bûn. Bernameya ku li parava Tatwanê hal darxistin ve gera bîsîkletana ciwanan dest pê kir. Paşê li gola wanê gera botê ji bo jinan hatine organîze kirin û li parxa îşletmeyê pêşengahek wêneya hat vekirin. Di daxuyaniya çapemeniya ku hat kirin de, nûnerên saziyên civakên sivîl bal kişan ser girîngiya rakina dorpêça li ser Gazeyê. Ji bo Filîstînê û cîhana Mislimanan bên îşgalkirin çi ji destê welatên emperyalîst tê dikin. Em kiryarên komkujiyên ku bi piştgiriyek plankirî pêk hatine şermezar dikin. Heya ku Quduz û Mescîda Aqsa ji pêlavên qirêj azad nebin û Filîstîn azad bibe, em bi vê yekê radigihînin ku em her tim li kêleka xuşk û birayên xwe ne. Kaosa sürüklenen Suriye